Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro dehê Îlonê 2025 çarşem. Li Brukselê saet 15 li Amedê 16. Guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Partiya Çep a Ewropayê ji bo mafê hêviyê bang li Konseya Ewropayê kir. Partiya Çep a Ewropa ji bo naskirina mafê hêviyê ji Rêber Apo re nameyek ji Komîteya Wezîran a Konseya Ewropayê re şand. Di nameyê de ji Serokê Komîteya Wezîran a Konseya Ewropayê hate xwestin ku di mijara mafê hêviyê de gavên bi biryar bavêje. Her wiha îşaret bi biryarên Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê hate kirin ku ji ber binpêkirina mafên Rêber Apo gelek caran Tirkiye şermezar kiriye. Di nameyê de wiha hat gotin, Ocalan di heman demê de ji bo xwerêvebiriya demokratîk û aştî ya li herêmê muzakerevanê sereke ye. Azadî û tevlîbûna wî ne tenê ji bo edaletê, her wiha ji bo aştiya mayînde, demokrasî û aramiyê jî pêwîst e û girîng e. Em bi rêzdarî ji Komîteya Wezîran dixwazin ku ji bo Tirkiyê hurmetê nîşanî mafê mirovan û serweriya hiqûqê bide, bi lez bikeve nava liv û tevgerê. Konseya Sendîkayên Herêma Dundê ya Skoçyayê nameyek ji Komîteya Wezîran a Konseya Ewropayê re şandin. Mike Arnott, Mike Rand, Sekreterê Konseya Sendîkayên li ser navê saziya xwe derbarê mafê hêviyê de ji Serokê Komîteya Wezîran a Konseya Ewropayê Doktor Lan Borg re nameyek şand. Nameya Konseya Sendîkayên Herêma Dundê ya Îskoçyayê bi vî rengî ye. Di sala 1999 de Abdullah Öcalan hate revandin, li girava Îmraliyê rehîn tê girtin û ji aliyê dadgeheke leşkerî ya taybet ve cezayê darvekirinê lê hate birîn. Li gel ku di sala 2002 de li Tirkiyê cezayê dardekirinê hate rakirin jî cezayê wî veguherandin cezayê muhabeta girankirî. Lê cezayê muhabeta girankirî ku beriya wê di pergala cezayê ya Tirkiyê de qet nehatibû bikaranîn, tê fêmkirin ku bi taybetî ji bo Abdullah Öcalan tê pêkanîn. Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê dewleta Tirk ji ber binpêkirinên mafên Abdullah Öcalan du caran bi biryaran mehkûm kir. Lê belê dewleta Tirk heya roja îro têkildarî bicîhanîna van biryaran ti gav neavêtiye. Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê di adara sala 2014 an de biryar da ku cezayê heta hetayî yê girtinê li dijî Peymana Mafê Mirovan a Ewropayê ye. Dîsa Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê di civîna xwe ya Îlona 2024 an de îşaret bi mecbûriyeta bicîhanîna mafê hêviyê kir û salek mohlet da û ji dewleta Tirk xwest di warê mafê hêviyê de reforman pêk bîne. Di meha havînê de Tirkiye diyar kir ku Abdullah Öcalan jî di nav de ew ê ji bo girtiyên ku cezayê hepsa muhabeta girankirî li wan hatiye birîn mafê hêviyê nas bike. Rewş êdî gelekî eşkere ye û dem êdî hatiye ku Komîteya Wezîran li hemberî rewşê bêdeng nemîne. Em daxwaz dikin ku komîteya we vê derfetê bi kar bîne û zextê li dewleta Tirk bike ku biryarên Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê bi cih bîne û Abdullah Öcalan serbest berde. Abdullah Öcalan sermuzakerevanê pêvajoya aştî û civaka demokratîk e û divê ji bo aştiyeke mayînde azad be. Hiqûqnas Kanar Êdî hincet neman û divê ji bo mafê hêviyê gavan bavêjin. Hiqûqnas Ercan Kanar têkildarî mafê hêviyê ji ajansan re axivî. Kanar di axaftina xwe de bal kişand ser van xalan. Mayîna kesekî ya heta dawiya emrê xwe di girtîgehê de binpêkirineke mafê mirovan e. Kanar bal kişand ser biryarên îxtimal ên di civîna Komîteya Wezîran de werin girtin û wiha dewam kir. Dê komîte bixwaze ku cezayê girtîgehê yê heta mirinê were sererastkirin. Hêvîdar im ji Tirkiyê bixwaze ku cezayê li Ocalan hatiye birîn dîsa li ber çavan re derbas bike. Divê biryarên bi vî rengî bên dayîn. Heta dikare berdana Ocalan jî daxwaz bike. Divê Ocalan êdî bi temamî azad bibe û mîna Mandela bikare bi her kesî re hevdîtinê bike. Divê hevdîtin neyên qedexekirin û pêvajoyeke şefaf hebe. Kanar bi bîr xist ku Tirkiye endamê Konseya Ewropa û axaftina xwe wiha qedand, Heke DMME bixwaze dikare gelek mueyîdeyan li Tirkiyê ferz bike. Yek ji van jî dikare mafê dengdayînê yê Tirkiyê rake. Ya di jî dikare endametiya wê ya Konseya Ewropayê bi dawî bike. Lê ji ber ku li gorî berjewendiyên Ewropayê tevdigere van muweyîdeyan ferz nake. Tirkiye heta niha bi hinceta ewlehiyê ev gav neavêtin lê di halê hazir de êdî ev hincet jî holê rabûn. Pkk xwe fesix kir û hinceta ewlehiyê nema. Ocalan ev hincet ji destê AKP'ê derxist. Divê Tirkiye gaveke cidî bavêje. Bi mafê hêviyê re dê gaveke girîng ji bo aştiyê were avêtin. Ji bo pêvajoyeke aştiyê ya rast divê mafê hêviyê û mafê perwerdeya bi zimanê dayikê bên naskirin. Meşa Azadî ji Rêber Apo re li Kölnê dest pê kir. Çalakiya ku nêzî 150 enternasyonalîst tevlî bûn, ciwanên Kurd jî eleqeyeke mezin nîşan dan. Ciwan roja Sêşemê li Navenda Civaka Kurd a Demokratîk a Kölnê li hev kom bûn û piştî ku formên serlêdanê tijî kirin derbasî Köln Eurosalê bûn û daxwaziyek hevpar dan û daxuyaniyek hevpar dan. Piştî daxuyaniyê hunermendên tev çandê Rêber Serhat derket ser dikê û çalakî bi stran û dirûşmeyan dewam kir. Îro serê sibehê jî ciwanan li qada Wiener Mülheimê li hev kom bûn û bi daxuyaniyekê ji bo azadiya Rêber Apo dest bi meşê kirin. Di daxuyaniyê de îşaret bi girîngiya peyamên Rêber Apo yên demên dawî yên li ser aştî, azadî û civakbûna demokratîk hatin kirin. Di daxuyaniyê de wihat gotin, Mînaka herî şênber a vê yekê pêvajoya dawî ye ku bi însiyatîfa wêrekî û biryardariya Rêber Apo dest pê kiriye û pêvajoyeke nûbûnê ya paradîgmayî ye. Ev pêvajo tê wateya dûrketina ji zincîrên reel sosyalîzmê, tê wateya pênasekirina nû ya demokrasî, azadî û aştiyê. Di dewama daxuyaniyê de wiha hat gotin, Em li vê derê ne ji bo bi hev re bimeşin, şoreşê ava bikin û xwedî enternasyonalîzma şênber derkevin. Meş wê sê rojan ji Kölnê heta Düsseldorf û Dortmundê dewam bike. Beşdar wê her roj çalakiyên çandî û civînan li dar bixin. Piştre jî bi pênc zimanan wê daxuyaniyek bidin çapemeniyê. Roja dawî jî wê li Dortmundê beşdarî Festîvala Çanda Kurd bibin û bi hev re li peyama bi dîmen a Rêber Apo ya 27 salan temaşe bikin. Li Reqayê pêngava ewlehiyê dest pê dike. Fermandariya Giştî ya Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi daxuyaniyekê destpêkirina pêngava ewlehiyê li Reqayê ragihand. Fermandariyê got, di encama salên dirêj yên şerê li Sûriyê de kaos û bêîstikrarî li seranserî welêt belav bûye û li gelek herêman valayiyeke ewlehiyê çêkiriye. Bêguman ev yek bandoreke neyînî li herêmên me yên Bakur û Rojhilatê Sûriyê kiriye. Ji ber ku em beşek yekgirtî ya vî welatî ne. Ev rewşa xirab rê daye şaneyên terorîstên DAIŞ'ê ku çalakiyên xwe bi awayekî mezin vegerînin û xwe bi rêxistin bikin û bendên hêzên me û hêzên Sûriyeya Demokratîk Qesedê li gelek bajar û bajarokan armanc bikin. Her wiha rê li ber bazirganiyên hişbirê yên ku di bin parastina rejîma berê ya Sûriyê de dixebitin vekir da ku bazirganiya xwe berfireh bikin û bigihêjin herêmên me yên Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Hêzên me Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Jin û Yekîneyên Parastina Jin YPJ bi pêşengiya Hêzên Sûriyeya Demokratîk û Koalîsyona Navneteweyî tevlî pêngavê bûn. Îro em weke Fermandariya Giştî ya Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Bakur û Rojhilatê Sûriyê destpêkirina pêngaveke nû li bajarê Reqayê radigihînin. Armanca vê pêngavê tespîtkirina ewlehiyê û kesên sûcdar ên ku gelek tawan kirine radestî edaletê bikin. Ev operasyon dê bi dîqet û profesyonaliyeke mezin ji aliyê hêzên me yên taybet hat û operasyonan ve were lidarxistin. Em eşkere dikin ku em ê heta serketinê riya şehîdan bişopînin. Nobeta li Bestayê bi dawî bû. Heta xweza azad dibe dê berxwedan bidome. Berdevkê Platforma Ekolojiyê ya Şirnexê Adnan Şenbayram ku di dawiya nobeta li Bestayê de axifî diyar kir ku ew ê tekoşîna xwe mezin bikin û got, Heta xweza azad dibe dê berxwedana me jî bidome. Li dijî qirkirina ekolojiyê ya li navenda Şirnexê û navçeyên wê bi pêşengiya Platforma Saziyên Demokratîk doh çalakiya nobetê hat destpêkirin. Çalakiya nobetê îro li qada Kunhirçokê ya di navbera gundên Çemê Tewî Bişeyê Reş bi dayîna daxuyaniyê hat bidawîkirin. Hevserokên Giştî yên Partiya Herêmên Demokratîk DBP Keskîn Bayindir û Çîdem Kiliçgün û gelek siyasetmedar beşdar bûn. Berdevkê Platforma Ekolojiyê ya Şirnexê yê DEM'ê Adnan Şen Bayram axifî û got, Me doh li dijî sepanên di bin navê ewlehiyê de tên kirin meşek li dar xist. Doh me peyemek da pergala talanker û me got ku dê rê nedin qirkirina ekolojiyê. Ji vir û şûnde em ê nehêlin xwezaya me were talankirin. Em ê bi hev re xwezaya xwe azad bikin. Nobeta me îro bi dawî dibe lê tekoşîna me didome. Heta ku xweza azad dibe jî dê berxwedana me bidome. Di meha mijdarê de em ê kampanyaya çandina daran bidin destpêkirin. Tenê dema em bi hev re tekoşînê bikin dikarin xwezaya xwe biparêzin. Ez spasiya her kesên ku tevlî nobetê bûne dikim. Ji Cûdî heta Akbelenê dê tekoşîna me bidome. Daxuyanî bi dirûşmeya Xweza jiyan e jiyanê nekuje bi dawî bû. Piştî daxuyaniyê çalakvanan kada nobetê paqij kirin. Li dijî cezayên darvekirinê divê xebatên dîplomatîk bên meşandin. Nivîskar û helbestvan Dîmen Sohrabî ji Rojnewsê re axivî. Dîmen Sohrabî got, Komara Îslamî ya Îranê dixwaze dengê şoreşa Jin Jiyan Azadî qut bike. Sepandina cezayê dardekirinê tola şoreşê, tekoşerî û civakê bi taybetî jinan hiltîne. Divê em ji bo pexşan, şerîfe û werîşe ne tenê li ser medya dîjîtal divê di aliyê dîplomatîk de li her qadê jî tekoşînê bikin. Sohrabî got, Pexşan Ezîzî, Werîşe Muradî û Şerîfa Muhammedî kesayetên taybet in li dijî Îranê bêdeng nebûn. Berxwedana wan a niha li girtîgehê nîşan dide ku bi îradeyeke çiqasî lehengane baweriya xwe bi tekoşînê ya ji bo civak, netew û jinan jinên bindest tînin. Ev leheng niha sembola şoreşa Jin Jiyan Azadî ne û bi bangên xwe yên di nameyên xwe de hêvî û pêşengîtiyê dikin. Bi cezayê dardekirinê jî dixwazin têkçûna xwe bidin rawestandin. Ev kiryar teva encama siyasîkirina ola Îslamê ye. Ji xwe sîstemê mafê dengdanê ji jinê ya jinan holê rakiriye. Jinan jî jiyaneke azad û bi rûmet bêpar dihêle. Jin ji Jin jî mafdar in ku li dijî vê sîstema barbar têkoşînê bikin. Li dijî Şaredariya Antalyayê operasyon. Di çarçoveya lêpirsîna têkildarî Şaredariya Antalyayê de ji 20 kesê ji 20 kesên ku biryara binçavkirina wan hate girtin 17 kes hatin binçavkirin. Li ser kanala televîzyona Kanal V ku li Antalyayê weşanê dike jî qeyûm hat danîn. Di nava kesên ku biryara binçavkirina wan hatiye dayîn de karsaz û bîrokratên şaredariyê jî hene. Heya niha li Xezayê 31 rojnamevanên jin hatin şehîdkirin. Sendîkaya Rojnamevanên Filîstînî ragihand ku heya niha di encama êrişên Îsraîlê de 31 rojnamevanên jin hatine qetilkirin. Komîteya Azadiyan ya Sendîkaya Rojnamevanên Filîstînî bi daxuyaniyekê got ku Îsraîlê sê sal in bi awayekî sîstematîk rojnamevanên jin yên Filîstînê hedef digire. Ev binpêkirin ne tesadufî ne, siyaseteke bi zanebûn e. Gelek çalakvanên medyayê yên jin û mêr rastî êrişan hatine û hatine şehîdkirin. Ev êriş sûcên şer û sûcên li dijî mirovayiyê ne. Komîteyê da zanîn ku ji rojnamevanan nên hatine şehîdkirin 85% ê wan li gel hevjîn, zarok û dê û bavên xwe jiyana xwe ji dest dane. Êriş ne tenê bi dezgehên medyayê yên herêmî ve sînordar in. Rojnamevanên ku ji bo dezgehên medyayê yên navneteweyî û herêmî kar dikin jî bûne armanc. Ev yek polîtîkaya reşkirina berdewam e û li dijî medyaya herêmî û navneteweyî tê kirin. Piraniya rojnamevanên hatin şehîdkirin ji jinên ciwan in. Ev jî nîşan dide ku Îsraîl pêşerojên medya Fîlîstînê dike armanc. Em ji bo hesabpirsîna li dijî Îsraîlê bang dikin ku rê li ber êrişên Îsraîlê bê girtin û pêwîst e rojnamevan wekî şehîd rastiyê wekî şehîdên rastiyê werin parastin. Komîteya Ewropayê wê piştgiriya malî ya ji bo Îsraîlê qut bike. Serokê Komîsyona Ewropa Ursula von der Leyen li Parlamentera Ewropayê axifî û gavên nû yên li hemberî Îsraîlê eşkere kir. Von der Leyen îşaret bi birçîbûna sivîlên li Xezayê kir û got, Xala ku bi destê mirovan tê afirandin bi ti awayî nabe ku bibe amûrekî şer. Neteweyên Yekbûyî di 22 yê Tebaxê de ragihandibû ku li hin herêmên Xezayê xela heye. Îsraîlê jî ev yek red kiribû. Serokê Komîsyonê diyar kir ku gotinên radîkal ên li nava hikûmeta Îsraîlê û zextên aborî yên li ser rêvebiriya Filîstînê çareseriya bi du welatan lewaz kiriye. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn. Dem baş.